Belê temaşevanên hêja di nav hola civînê em ê biçin cem mamoste Mihemed Şwêş endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê. Niha wê di nav civînê de wê tevlî me bibe ji bo ku bizanibin civîn çawa birêve diçe. Mamoste Mihemed dema te baş be. Dem baş. Mamoste Mihemed civîna we, civîna ENKS'ê tanha berdewam e. Em dixwazin tu ji me re bêje çi di civînê de çêdibe? Tu zanî wek ana civîna me îtiyadî ye, hetî texîr tê çibû tê çêbû bi îtîbar hebek lijna min î karê ji derve karê xwe dikir bi rastî hebkî li paş ket lê civîna me ana berdewam e û em ana di wed'ê siyasî de bûn bi rastî pir xweşik dimeşe înşallah em ê gavin paştir pêştir bavêjin ji ber em me godarî kir lijna Karê derve bi rastî karê xwe yî baş rabûye û em wek hûn zanîn jî kar mutemerek li pêşa me ye. Wek ana me du komî çêkirine, yek siyasî û yek tenzîmî, ew jî wê karê xwe berdewam bike û înşallah piştî karê xwe xelas bike em ê haziriya xwe nî kongreyê çaran bikin. Baş e mamoste niha civîna we birêve diçe em dixwazin ji me re bêje Yanî çi tanha hatî gengeşekirin, mijarên we yên ku hatin gengeşekirin tanha çi ne? Mijar wek mişter got, komîtay derveyî giçê încaz kirin û bi rastî em dixwazin berdewam bibe. Wed'ê Qamişlo, tevcîra Qamişlo em baş li ser sekinîn. Teqarîrê mecalisê mehellî em baş li ser sekinîn. Ji bo Kobanê em carî baş li ser sekinîn. Resail hene, hinekan dixwazin demî encûmanê bibin û kar berdewam e bi rastî. Baş e mamoste niha te behsa du komîta kir, komîta siyasî û ya rêxistinî. Wê çi karî bikin ev her du komît? Wê karê wê çi be? Karê wê a siyasî lijnak me teşkîl kiriye teqrîrê binivîsîne yanî teqrîra xwe nî siyasî bizînsîne pêşeroja karê me nî meclisê û ya tenzîmî jî ji bo hazirina kongir. Baş e li ser kongirê enekesê yê çarem we dem destnîşan kiriye ku wê kengî were lidarxistin? Na, ana me nîşan nekiriye, lê me lijne tehdîd kirine. Piştî ev lijne her du lijnê me karê xwe bi cî bikin wê ilmê meclisê bikin, amanê bikin, îca em ê tehdîd bikin bê kengî ye. Lê teqrîba ez ji te re bêjim şixulê du meha teqrîben yanî me wilo dayê ye. Belkî îhtîmal heye berî du meha be jî yanî. Belê. Baş e mamoste, di civînê de we behsa rêjeya Jinê û ciwanan û partiyan yên ku wê beşdar bin di kongrê ENKS'ê de yên ku wê li xwe bigire û we nekirê wê rêjeya wan çiqas e bit? Belê, ana di van her du komîta de jî jin jî tê hazir e û xor jî tê hazir e û kesê serbixwe jî tê hazir e. Civîna we tanha berdewam e ya bi dawî hate mamoste Mihemed? Berdewam e, hîn berdewam e. Çi karê pêşiya we ye? Xala dawî em nîqaşa gelek resail hene, gumnê wan ê bixwazin tevlî encûmanê bibin. Baş e, baş e mamoste, doh alîgirên PYD êrîşî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ya Yekîtiya Kurd li Sûriyê kirin. We ev ev êrîş we gengeşe kir di civîna xwe de? Tiştî tebîî ye, me va baş em ser sekinîn û me gengeşe kir. Ê lê em çi bikin yanî sulta emrelwaqi yanî ya dest bi karê yanî wellahî tiştî ne baş e. Zarok û pîreka derdixin û van kara dikin. Yanî dixwazin tevlevîhevîkê çê bikin lê em naxwazin. Bi rastî jî ev ne karê me ye û em naxwazin tesîdê jî bikin. Ev hat ser nîqaşkirin. Belê ji nav hola civînê Mamoste Mihemed Şwêş endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê tu li gel me bû gelek spas.